Îroj em li Barcelonayê ne, paytexta Katalonyayê. Em ê mêvanê Xenî Mîrzo bin. Xenî Mîrzoyê Kurdê Binxetê ji Kurdistana Rojava, ji Qamişlo ê ji me re behsa muzîka Kurdî, fikrê xwe yê ser wê, civaka Kurdî weke xerîbekî ew ê ji me re bibêje bê çi têkiliya muzîka Kurdî û flamenkoyê heye. Li vê derê me civan daye hevdu em li benda wî ne. Ev der navdartirîn meydana Katalonyayê ye. Navdartirîn berhema mîmarî ya Katalonyayê ye. Dawiya sedsala nozdan de, salên 1880 wan de ji aliyê Antoni Gaudî ve hatiye çêkirin. Li ser fikreke mîmarî ya serbest û bi motîfên oldariyê ve hatiye avakirin ku îro jî Em karin bibêjin salê zêdetir ji sê milyon kes tên serdana wê. Bêtir ji Japoniyan, ji Çîniyan, ji Rojhilatiyan, ji Rojavayiyan, ji Amerîkiyan ji sê milyonî zêdetir însan salê tên serdana vê devera ku li Îspanyayê ew dever e ku jê zêdetir kes naçe serdana wê û ev tax jî pê tê naskirin. Li Katalonyayê navdartirîn dever jî her ev dever e. Ji ber wê me got em Xenî Mirzo li ber vê dêrê, li ber meydana Sagrada Familia bibînin. Barcelona, paytexta Katalonyayê ya li ser Deryaya Spî ye. Ev 50 sal in ku nifûsa bajêr zêde neguheriye û her li derdora milyon û nîvekê ye. Îroj bi xwe jî nifûsa bajêr milyon û 620 hezar e. Lê belê teva navçe û banliyoyan 5 milyonan derbas dike. La Rambla ew kolan e ku Place de la Catalonia bi lengergeha dîrokî ya ku peykerê Krîstof Kolomb lê ye, kolaneke jîndar e û bi hevdu ve girê dide, gelek temaşe lê hene û bi peykerên xwe yên jîndar ve navdar e. Elbet Sagrada Familia û Dêra Sergir navdartirîn deverên wê ne. Bêguman tîma futbolê ya ku Lionel Messi û Neymar tê de dilîzin jî bûye sembola bajêr. Erê Barcelona piştî Madrîdê mezintirîn duyem bajarê Îspanyayê ye, lê belê ev bajar her wiha bi sembola azadiya gelên bindest ve jî navdar e, lewre ye ku li her derên wê alên Katalonyayê xuya dibin. Yek ji navdartirîn taybetmendiyên vî bajarî jî muzîka flamenko ye. Ganî Mîrzo jî bi rîtmên muzîka kurdî û yên muzîka flamenkoyê ve sentez û fîzyoneke nû çêkiriye û di nava dîroka muzîka kurdî de rûpeleke nû vekiriye. Muzîka Xenî Mîrzo naşibe wê muzîka ku em fêr bûne. Çima gelo? Belê çimkî ez naşibim ez ê berî zaroktiya xwe ez têm guhertin. Çimkî di civakekî kurdî de ez hatim Ewropa diketim nav nan û xwê û ava wê. Muzîka wê jî hate guhertin, muzîka min jî hate guhertin bes ew yanî ew dilê muzîka ku ez pê dixebitim dilekî kurdî ye. Dilekî mîlodîke kurdî ye bes bi rengekî dî ez ava dikim. Bi rengekî nû dengên cîhanî jî bikevin nav de. Hem kurd pê kêfxweş bin hem miletê cîhanî jî muzîka me nas bike van dengê nû, enstrûmentê nû, mîlodiyên nû, bi rîtmên nû. Lê gava ku mirov muzîka te guhdarî dike dîsa ew hesta sentezê bi mirov re çêdibe. Tu vê gava ku tu vê dikî gelo bi te re ew hest çênabe ku tu ji koka muzîka kurdî piçekî bi veguherînê bi dûr dikevî? Divê bê guhertin kekê delal çimkî muzîka me kurdî wek hemî muzîka cîhanê divê bê guhertin. Divê rengekî nû bên çêkirin. Cîhan tê guhertin, dem tê guhertin, dinya tê guhertin, însan tê guhertin. Ew av û xwê û nan û hemî tê guhertin. Divê muzîk jî û rengên wekî rengê tabla. Tabloa jî sînema tê guhertin, hemî tişt tê guhertin, huner, çand û hemî tê guhertin. Divê muzîk jî bi dem re bimeşê. Muzîk jî wek demê divê bê guhertin. Heta kî derê rîtmên muzîka kurdî di nava a te de hene? Li gorî ku ez bînim rîtmê me di muzîka ku ez pê kar dikim di muzîka xwe de yanî hem rîtmê kurdî ne. Yanî çawa rîtmê kurdî hene nefs ew eynî ew rîtm belkî em li Kuba bibîn, li Ekwador bibîn, li Kolombiya bibîn, li nav Flamengo de bibînin, li nav muzîka berberî bibîn, muzîka li welatê Mexrib, Amazîg de bibînin, li heta di welatên Efrîqya gelek welatan hene nefsa wa rîtmê me ne. Û nefs eyne wan dîlana kurdî jî ser wa rîtma tê. Rîtmek cîhanî hene û rîtmên kurdî spesiyal jî hene. Ez dibêjim ew rîtm ew ne ew problema mezin e ji min re. Bêhtirî ew mezina ekspresyon çawa dikarê xwe bigihînê muzîkê kul û derd û êşê xwe, evîna xwe di wê muzîkê de bêjê, bistrênê. Xenî Mîrzo ji sala 1994 an heta sala 2000 an li Konservatuara Barcelonayê li ser flamenkoyê û muzîka li Katalonyayê û Spanyayê xebitiye. Ev naskirina wî ya bi muzîka îspanî re bû sebeb ku ew li ser pêwendiya muzîka kurdî û ya flamenkoyê jî bixebite. Keko tu hem ji kultura kurdî tê, hem te tesîra ke ji kultura erebî stendiye û niha jî tu li Îspanyayê li Katalonyayê dijî. Tu dikarî bibêjî ku Xenî Mîrzo dikare ji van her sê kulturê xwe jî îstîfade bike an tu tenê li ser ruhê kultura kurdî dibînî? Bi rastî ez ji wa her sê kulturê dî û ji wa her deh kulturê dî ê ku min nas kirine, min zengîn dikin. Yanî ew welatê me ez ji Kurdistanê hatime, ez ji Qamişlo hatime, welatekî kozmopolît e. Ez ji nav civakek nû Siryanî de cem deng dikin, bi Ermenî, bi Erebî, bi Kurdî, bi Tirkmanî. Ev qas zimanê ha zengînbûn e hem ji civaka Miletî re û ji civaka muzîkî re jî bi rastî ez pê zengîn bûm. Hatina min Spanya jî yanî gelek nav Baska de, nav Spanya de, nav Katalana û muzîka û muzîka Spanî ez bêhtir zengîn bûm û ez ji civaka xwe dûr nebûm. Yanî bes vîzyonek mîdî heye ji muzîkê re û tevlî gelek reng tê de hene. Wek tablo wekî gelek lewn reng reng tê de hebin. Çawa di renga li nav hev xê ez ji wilo lê dimêzêm li muzîkê bi rastî. Ez dixwazim yanî hem xwe wek yekî kurd muzîka kurdî bidim xuyakirin ji miletê dî re û di wî wextê de jî ez dixwarim muzîka miletê dî bidim xuyakirin ji miletê xwe. Yanî ez yanî muzîka min tevlî muzîka miletê dî ji bên foşin. Ewna nêzîkatî ye ji neqeba mileta ye bi rastî yanî neqeba muzîkê de neqeba civakê re çi muzîka flamengo bê wila muzîka caz bê wila muzîka beşên dî bin meselen di ispanî de folk bê wila ya kurdî bê ya erebî ya siryanî ermenî hemî çikî ew be çimkî ez ji vî rihî me. Yanî ez nikarim bêm ez niha karim muzîka kurdî serê sed folklorî bêjim. Muzîka kurdî folklorî heye û divê hebe û gereke berdewam û pêş keve. Bes meyzen yani nêrînek mî dî ji muzîkê de vizyonek dî heye ji muzîkê rengekî nû karibê piçkî gavne pêş bidê gavne bêhtir yanî civaka miletî de bi bi demê re bimeşê bi rastî. Lê tu li deverek wiha dijî ku muzîka flamenko tê de hem bi awayekî dîrokî hem jî bi awayekî aktuel ya giştî ve tesîra xwe hîn jî li ser civakê heye. Çi têkiliya muzîka flamenko û muzîka kurdî ya folklorîk heye? Tu karî ji me re behs bikî? Belê çimkî muzîka folklorî ya kurdî û ya flamenko bi rastî gelek dibêjin rengên nêzîkî hev hene. Ji bo wilo no dayê min wexta ku berî ku ez werim Ewropa hîn li Helebê me wexta muzîk dixwend min gelek li muzîka flamenko guhdarî kir ya Ewropî jî min guhdarî kir bes bêhtir ya flamenko ez nêzîk dikirim çimkî bêhtir nêzîkî rihê min bû yanî ji rîtmê xwe ji melodiyê xwe ji ji ew rihê germbûna wa di muzîka flamenko de çi nêzîkî hev in gelek meqama de nêzîkî hev in. Gelek rengê meqama de. Mesela cema meqam bêjinê meqam kurd. Meqamê kurd muzîka kurdî de, erebî, tirkî de ye. Ev xwe navê xwe kurd e û di muzîka flamenko de jî ya ispanî hemîkî de tê karkirin. Mesela muzîka flamenko serê sedî. 60 70 meqamê Kurd tenê tê pê tê pê karkirin yanî. Gava ku mirov li Kurdistana Rojava mezin bûbe, li bin xetê mezin bûbe û mirov bi dû re hatibe ji 20 salan zêdetir li Ewropayê, li Katalonyayê, li Barcelonayê jiyabe, gelo mirov bi çi çavê êdî li wan salên paşmayî dinere? Li wan salên ku li dû xwe hiştine. Ez ji famîlekî tarek navê Tara Meyserûn li Qamişlo çêbûm. Zaroktiya min bi rastî feqîrtî bû yanî yek çîpkê feqîrtî bû ew feqîrtiya miletekî, feqîr belengeziya miletekî bi rastî. Yanî ew rewşa miletê me Kurd li Kurdistana Sûrî Rojava gelekî belengaz bûn. Ez jî ji wan kesa bûm. Di famîlya me, aîla me yanî em çar bira bûn, du xwişk bûn. Tesîra birayê me ew Doktor Mihemed Alî hebû, ew jî li muzîkê dixebitî demekî, li biziq lê dixist, xweş lê dixist bi rastî. Û tara me, tara Meyselûn gelek muzîsyan hebûn. Gelek muzîsyan dengbêj hebûn. Ew tesîra hemîka li min jî hebû bi rastî. Îca ez vê vê civaka hatim yanî ji zaroktiya min de yanî stran û muzîk gelek tesîra xwe li min bûn. Û ez hatim piştî min xwendina xwe li Heleb xilas kir min dixwestin û tiştek ji min kêm me xwendinek divê bilind li ser bixwînim li welatekî dî. Min dîtin û bêhtir flamengo muzîka spanî bêhtir nêzîka me nêzîkî muzîka me ye. Di rîtmê xwe de, mîlodiyê xwe de ji bo loz hatim vê dirê min xwend û bi rastî hem ji bo xwendinê hem çimkî keyekî kurd min nikarîbû muzîka xwe li welatê xwe pêşkêş kim. Yanî li Helebê tê bîra min me konsêrtek çêkir gelek yanî serêşandin me xwar. Ne bes li Helebê yanî heta çi dawetê me çi kêfxweşiyê me şahiyê me kurda me te çê bikira zeh qedexe bû yanî zehmet bû tu çê bikê li Kurdistanê bêhtir di bin bin hikmê Be'es de yanî hemîş divê bi erebî bana. Ji bo wilo me gelekî astengî gelekî stand bi rastî. Îja min dixwest bi reng yanî ez wek yekî ino di hepsekî de min dixwazim herim welatekî piçik demokratî tê de bê ez karim êş û kul û derdê xwe ji bi azadî bidim xuyakirin. Ez hatim vê dirê û hem min xwend jî û rê derî ji min re vekirin ez karibim muzîka xwe pêşkêş bikim. Çawa ji te re bêjim? Hatina min vê dirê ez dûrî famîlya min kir, dûrî malbata min bû, dûrî diya min bû, dûrî birayê min, xwişkê min bû. Yanî ez zarok bûm bavê min emrê çû dilovaniya Xwedê Teala. Û diya xwe jî yanî diya me em ava kirin bi rastî û piştî min xwendin xilas kir ez hatim vir yanî ez dayîmen dûrî dûrî malbatê bûm dûrî diya xwe jî bûm yanî ez têr ez têr nebûm ji diya xwe ji bavê xwe yanî ew wek yanî ew dilê min de ma bi rastî wek yekî kurd wek ey miletê kurd yanî wek ez ne got bê xwedî mam bes wek miletekî nû miletekî kesî wî tune miletekî tenê maye. Çilo dibe ku digel ku di nava wan de bi hezaran kîlometre dûrî heye, muzîka kurdî û ya flamenkoyê dişibin hev. Gelo koka wan ne yek be? An jî gelo tiştekî din heye ku em pê nizanin? Xebat û lêkolînên li ser çand û muzîka ewropî tim balê dikişînin ser ku yek belkî ji dûr hatibe. Gelo efsane ye an rastî ye lê belê zeryabek heye. Xanî Mirzo ji me re behsa Zeryab jî kir. Zeryab ew xwe yanî ji te re tişkî bêjim ino George Henry Farmer heye ew nivîskarkî îngilîzî dibêje Zeryab Ew ji hinkî dî jî gelek dibêjin bê Ziryab navê wî ji di nava hatiye çêkirin zêr av. Belê. Îca bi hev dikin bê Ziryab ji bo sivikbûna wê. Îca digot wextekî de di nav Kurda de meselen di bêhtir di Kurdistana me Başûr de yanî û Kurdistana Îranê jî ya Rojhilat bêjin wexta ku meselen yekî karê xwe de jî hatî bû digot aw tu wek ava zêr çirmisînê. Digot wek zêr av wek zêr av wek zêr av bû zêryab a. Yanî ev nav bi dehê sala heta navê wî çîk bû bi rastî. Yanî ji bo ku hingî bi xatir e, bi qîmet e navê wî kirine zirya. Berê berê wek zêr av yanî di navin bi hev hatine girêdan bi rastî ya. Û ew na dibêjin li gorî nivîskarê ereb jî û nivîskarên ewropî hemî dinya jî zanin û ev kesê ha ji ji Mûsilê hat yanî ji kare bê ji Kurdistana Başûr hat. Yanî gelek nivîs nivîskar hene dibêjin û Ziryab kurd e yanî bi rastî û xwendin jî hene û çîk hene yanî dibêjin û eslê xwe kurd e. Ew e yê ku ew muzîk aniye Ewropayê ne wiha? Ewa dibêjin wîna 10,000 stran anî. Li gorî nivîskarê Ispan tarî dîroka muzîka Spanî de bixwênê û dibêjin nû Ziryab wexta di hatina xwe de 10,000 stran anî. Stran anîn, instrument anîn, dengbêj bi xwe re anîn. Û staylê nû meselen staylê nû di muzîkê de hebû meselen muzîk wê wextê di Mûsilê de pêşketî bû gelek yani di wextê xelîfê Harûn Reşîd de. Di wî wextî de îja strana Nobe çêkir. Nobe li Endelusî çêkir staylek nû wek swît meselen dikare bê wek swît muzîka klasîkî. Piştî wê na moşeha çêkirin staylekî nû çêbû hêdî hêdî pêşket. Yani di wextê wî de bi rastî moşehat û Nobe gelekî pêşket. Yani Ziryab dikare bê ne bes muzîsyan bû. Dikare bêje yanî wek bêje tişkî gelekî mezin bû yanî bêhtir ji wezîrekî bêhtir qîmet bû rastî. Xwarin xwarin çêkirin çawa milet xwarina bixwe yanî berê wexta got hatin bi distat xwarin. Yani kultura xwarinê jî wî bi xwe re anî. Berê berê kultura xwarinê na kitêbek pirtûkek jî min e ser xwarinê ziriya got çêkir. Û çawa mesela milet çeka li xwe kê, çi rengî li xwe kê, çi wextî li xwe kê, çekê bi şev hene, ê bi roj hene. Wî wextî tê şer gelek hebû. Yanî milet dihat şer dihat û tev û çekê xwe şer dirazan. Yanî wextê wa ka bi wext nebû çi dir ya ziriya goçê nabe heyra û razin tev û çekê şer tev û şûrê we û berwe de yanî îcar heta rengê rengê çeka meselen lewanto bi xwe dakin yanî kolonya bi xwe dakin ji bo bêhna xweş werê we ji bo min herin civatekî bêhna xweş werê. Serê xwe bi heyva neşûşt digot serê xwe divê bişon heyra înekî divê carekî bişon. Yani ew kultura paqijkirinê kulturek Ewropî bi rastî kulturek ji roj hilat anî bes ew kultura wî gelekî çîkê xwe bayê xwe avêt ser kultura Ewropî. Çawa dibe ku bi kurtî ev kultura ku ji rojhilatê hatiye û em bêjin jiyana bajarvaniyê û şaristaniyeke nû aniye Ewropayê Çawa dibe ku bi dûra Ewropiyan êdî rojhilatî derbas kirin? Çimkî em di cihê xwe de man. Yanî em kulturek cem hat me em sedê sala di cihê xwe de man. Piştî wî ziriya bû, piştî demê wî Osmanlî hatin mentiqê û Osmanliya jî şolê 500 600 salî di wî wextî de man. Kultur kuştin, cihê xwe de hiştin yanî. Piştî Osmanliya tê Frensî û Îngilîzî hatin yanî tiştê qenc me standin. Yanî Ewropayê jî di wextê dibêje di ehdê reş de derbas bû, di ehdê çardeh, pazdeh, şazdeh jî ehdên gelekî reş bû di Ewropa de bi rastî kuştin û çîk û paşketin û hemû jî. Şerê sedsalan hebûn. Berê berê şerê sedsala hebûn. Yanî ne bes em jî yanî pêşketina wê ne zû ve pêşketina Ewropa bes bi bi gavna mezin pêşket bi rastî. Gavna mezin di warê bilexes muzîkê de yanî. Ji bo wilo tiştê ku ji me standî em çi di warê muzîkê de, ji warê matematîk de, ji warê fîzya, warê Warê textoriyê de, warê hemû tiştî de pêş xistin, tê di kar kirin. Ême cihê xwe de man yanî. Heta niha ême cihê xwe de man. Yanî ke mesela instrumentê ûdê. Ûd ke instrumentekî bê şerqî, şerqî ye, rojhilatî ye. Ûd gelekî wana pêş xist. Ji ûdê bi dehê instrumenta çêbûn. Gîtar jî hat û mandol hat, mandolîn hat û û bîwêl hat. Gelek instrument çêbûn. Ême cihê xwe de man ûda. Û gelek rengê got çawa li ûdê jî lêxê, staylê got li ûdê xê. Gîtarê xê pêş ketin gelekî cemê hîn cê xwe de ma. Yanî dikarê bê sedê sala tu pêşketin nekete. Instrumentê me, rengê muzîka me tu pêşketin neketiye de. Û Xanî Mirzo hewl daye ku Pêleke nû di muzîka kurdî de veke, lewma ye ku muzîka sentezî ya fuzyona flamenko û rîtmên kurdî ava kiriye. Heta niha sê CD'yên wî hatine çapkirin, Ronî, Totîka û 1001 Şev ku her çend bêtir bi enstrumental bin jî. Bi 1001 şevê çîrokên Rojhilata Navîn bi gelek zimanan bi hev ve civandine û pêşkêşî guhdarên xwe kirine. Bi rastî ev strûment min çêkir, yanî çawa min çêkir, ê ku strûmenta çêdike wî ji min re çêkir, min qiyasat danê nû şeş têl, biziq heta niha kêm tê pêkanî şeş têl û û neqebat biziq û tembûrê de jî. Ev jî biziqek dî ye çartir e û ev jî mandolîn e û ev jî strûmentek ji sînê ye. Li vir jî tembûr heye û biziqek dî ye ew jî ûda ûda dikare bêje ya welatên Spanya belê pêk tanîn. Ev taben ew ûd ji ûda klasîk tê ûda ya me şerqî. Û instrumentên dî jî hene cem hinek ji Tacikistanê, instrumentek ji Mexrib he, instrumentê Amazîg û instrument gelek hene bi rastî li vê dirê û ûd jî hene û gîtar jî hene. Yanî wek bi we mala dengên ji hemî cîhanê. Ez çawa me ez dixwazim min û çandek û kulturek min ji hemî cîhanê hebe ez pê zengîn bim. Ji bo wilo instrument muzîka instrumentî çêdikim ya bes Yanî ê deng strana jî çêdikim bes bêhtir ya strumenta jî, muzîka strumenta jî. Ji bo wilo rojekî me konsertek çêkir, konserkî wek dikare bê piçikî spîrîtualî da tê de hebû. Yanî milet gelekî pê çîk bû. Nîvê konsertê de em hemî wilo konsentreşn me re çêbûyî, muzîsyan û milet. Nîvê konsertê de nav milet de yek rabû qetha wî bîra jî pê re Û simbêlê wî jû lo û ji me re got ku Ka bisekin lo, ji me re strankî bê ji heyra te serê me gêj kir tivtiva te û strumentê te û aletê te. Ka ji me re kelamkî bêj. Milet bi rastî li wê dirê hem ez keniyam û hem ez giriyam. Yanî ken û girî ket nav hev de. Li ser muzîk û rîtmên kurdî yên bi senteza flamenkoyê re em ji Barselonayê derdikevin. Avahiyên ku alayên Katalonyayê û daxwaza serxwebûna wê nîşan didin, xewneke me ya mezin tînin bîra me. Em bi wê hêviyê cihekî di dilê xwe de ji Katalonyayê re jî çêdikin û didin rêyê.